Îro em ê derheqa Xwedê de binêrin û vê têmayê em ê bi sê parên mezin binêrin. Ev in ew par, Xwedê kî ye, Xwedê çawa ye û ya sisiyan karên Xwedê. Niha em derbasî ya pêşin bin, ya yekê. Xwedê kî ye? Derheqa Xwedê de ku ew kî ye em ê bi sê binparên Din binêrin. Dereqa vê yekê de ku Xwedê xwexa kes e, Xwedê ruh e û Xwedê yek e. Binpara pêşin, binpara binê para yekê de ya pêşin em ê binêrin ku tê gotinê Xwedê kes e. Çawa tê fehmkirinê kes? Em hûn zanin ku em tenê bona wan heyîna dibêjin kes, Ruhê kî heye? Çaxê em dibêjin li ezmên de tu kes weke Xwedê nîne, dîsa em fehm dikin wekî ku wira bona milyaketan yan heyînên din tên gotinê. Lê bona teyredan, heywanetan em nabêjin kes. Tenê bona wan yên ku ruhê wan heye, fikrê wan heye. Bona wê yekê em dibêjin ku Xwedê Xaxa kes e. Ber Xwedê şerm e ji ku meriv vê yekê bêje lê çimkî îro temamiya cimatê îlay li Sovyeta berê de hîn dikirin bona Xwedê ber Xwedê guneh dikirin digotin Xwedê tune, Xwedê nîne. Û gelek heta niha hela ser wê yekê ne, ser wê hişî ne ku yan çi ev her tişt xwe xwe çêbûye bêyî Xwedê çêbûye, Xwedê ji gelo heye yan tune. Lê bi rastî ku Xwedê tune bûye em jî tune bûna. Çimkî em bi destê wî hene. Binpara yekê ku me got Xwedê kes e. Lê nav nîşanê kes çi ne? Nav nîşanê kes. Kes çawa dikare bê ber çavan? Kes dikare bifikire, qirar bide, şêwira xwe bide, bişêwire awa gotî. Xwedê bi xwe kes e. Meriv jî kes in. Lê çawa me got teyrede û heyînên din ne kes in, em bêjin heywan ne, çûlikên erdê rast e bîn ber wan de heye, bînber in lê ne kes in. Fikra kes heye lê fikra wan bînberan nîne. Em dinêrin ku çawa tê firqkirinê nava hezaran salan de Meriv malê xwe diguhêzin, difikirin, hesina dihelînin, tiştên cûre cûre çêdikin, kinca çêdikin. Lê heywane derê de şûlikî tiştên mayîn yê binê behrê de em dinêrin belkî cem wan kirên gele çawa ecêbmayî hene. Mesela hêlînên xwe rind çêdikin yan tê kifşê yanî serwextê wan heye lê em dinêrin hezaran sala Hêlînê xwe cûrê hêlînê xwe teyre de naguhêzin. Heywanat naguhêzin. Çawa hebûne çend hezar sal pêş de heta îro jî dîsa ew in dîsa sa ji ma ne. Lê firqiya meriv û heywanata hema vê yekê de ye ku meriv kes e. Bona wê yekê meriv nava qurnan de hûn dinêrin tiştên cûre cûre çêdikin. Me anî li ser meriv ku kesbûna Xwedê eyan kin. Xwedê bi xwe kes e, bona wê yekê şêwrê wî hene, qirarên wî hene, fikirnêd meremê wî hene û ew nêd merem gelek me ve eyan in. Soz mesele em ê Ji Bîblyayê çend paran, çend hevokan bixwînin li ku dide kifşê ku Xwedê çi kir, çawa kes çi kir. Serê sêrî de nivîsere destpêbûn kitêba destpêbûnê rêza yekê, serê yekê ema rêza yekê de nivîsere pêş de Xwedê ezman û erd afirand. Xwedê ema serê sêrî de pêş de Xwedê şêwirî qirar kir û ezman û erd afirand. Yan kitêba Îşaya 55 80 de jî nivîsar e. Nêt fikrên min ne nêt fikrên we ne û ne jî riyên min riyên we ne. Xwedan bi Kitêba Îşaya pêxember dibêje, Nêt fikrê min yan fikir nêtên min, riya min, riya we ji hev cuda ne. Fikra wî zor e, ser fikrê hemû merivan re ne. Carna meriv bona xwe difikirin ku ew kes in, lê bona Xwedê nafikirin. Lê Xwedê me em dinêrin ku nêt fikrê wî, meremê wî, qerarê wî, şêwrê wî hene. Binpara dudan tê gotinê we bihîst ku Xwedê ruh e. Belkî hinek bêjin çi ye ruh? Hema nav nîşanê ruh. Ev e berê pêşin ku ew Efrînan va nayê kifşê. Nikarî ruh bikirî, bipelînî. Nayê kifşê çimkî ne fîzîkî awa gotî materyalî nîne, cûrekî din eşya nîne. Bona wê yekê divê Xwedê ruh e. Awa gotî sûret û dilqê Xwedê tune nîne wekî em ku em bi mîna tiştekî bikin bêjin va Xwedê mîna vî tiştî ye lê Xwedê bi xwe ruh e. Yuhanna 4, 24 de nivîsar e. Xwedê ruh e û yên ku wî dihebînin gerekê bi ruh û rastî bihebînin. Belkî yek bêje çi hewce ye wek ku aqas tişt bê şirovekinê. Heger em Xwedê rast nas nekin Xwedê çi cûre ye, em ê mîna gelekan bixalifin herin şikilekî hildin yan tiştekî hildin û bêjin ev e Xwedê yan çi ye. Çawa hûn îro dibînin gelek gelek nava gelek miletan de tişt hildane, şikilek hildane, darek hildane yan kevirek hildane yan sterkekê re yan tavê hîvê tiştek dîtine û wan tirê ew in Xwedê lê ew ne Xwedê ne. Xwedê me bi cûrê fîzîkî meriva me kifş nabe. Tu kes nikare wî bibîne û bêje Xwedê ev e. Lê em dikarin bi fehmê xwe de Xwedê xwe nas bikin, bi ruhê xwe Xwedê xwe nas bikin. Meselekê bînim, nikarî bêjî bejna bayê çiqas e, rengê wî çi teherî ye, çi cûre ye, çi rengî ye, soz mesele. Nigê wî destê wî lê em bayê ça tê derxin ku ba heye. Bi kirê bê em tê derxin ku ba heye. Soz mesela ser dara tê kifşê çaxê ba tê tu xa jî ser xwe tê derdixî ku ba te dixe lê tu bayê nabînî. Demek em bi kirê bê bê dibînin bi teherê din na. Isa jî Aliyê ruhanî de em bi kerê Xwedê Xwedê dibînin. Bi nîşangehên Xwedê Xwedê dibînin. Lê wisa ku em bêjin Xwedê bi dilqekî ye, şiklekî ye, sûretekî ye ew ne rast e. Sûretê Xwedê, şiklê Xwedê tune, nîne. Xweda gote Mûsa pêxember got bêje cimatê bi van xeberan ku ew min nas bikin. Qanûna ducarî 4 15 de nivîsar e. Miqatê ruhê xwe bin, çimkî roja ku Xudan li ser çiyayê Xorêbê ji nava êgir tevî we xeber da, we tu sûret nedît. Xwedê gote Mûsa, Mûsa jî gote cimatê, Mûsa pêxember. Ku miqatê ruhê xwe bin, bona çi got? Ku nişkê ve Xwedê mîna tiştekî nekin. Yan çax Xwedê mîna şikilekî ye. Lê got, Çaxê Xwedê tevî we xeber da, peyvî awa gotî, we tu şikil, sûret, dîndara Xwedê nedît. We dengê wî bihîst, we kirên wî dîtin, lê sûret nedît. Dîsa eva dide kifşê ku Xwedê ruh e, bi kirên xwe wê me ve eyan be. Usa jî 1 Tîmîtyo 1 17 de nivîsar e. Dibêje divê awa bira wî padşayê heta hetayê nemirî û nekifş, Xwedê bê şirîkî bê heval ra hurmet û rûmet be heta hetayê. Amîn. Pawlos şikiriyê dide. Hurmet, rûmet wî Xwedêyî re yê ku nemiriye û nayê kifşê. Van çavan va nayê kifşê, tu nikarî wî bibînî. Lê yek dikare vê ji me pirs bike, bêje, Baş, kitêbê de dibêje ku Xwedê nekifş e, nayê kifşê. Lê çawa cî hene ku dibêje filan kesê yan bêvan pêxemberî Xwedê dît yan Xwedê re xeber da, derketin serê 33yan rêza 11 berî pêş de bixwînim. Xwedan li tevî Mûsa pêşberî hev sekinî xeber dida. Çawa ku xêrxwaz li pêşberî hev bisekinin û xeber din. Mûsa pêşberî Xwedê sekinî bû, çawa pismam hev re xeber din, usa Xwedê û Mûsa hev re xeber didan. Belkî yek bêje, Lê ew ça bû ku pêşberî Xwedan sekinî bû? Mûsa nivîsarê hev re xeber didan, lê gelo Mûsa Xwedê nedidît? Berî vê yekê Mûsa hîvî ji Xwedan kir, got, Xwedan ez tu aqas tevî min xeber didî, min re dibêjî, lê ez dixwazim te bibînim. Sûretê te bibînim, dîndara te bibînim. Lê Xwedan gote Mûsa, Tu nikarî rûyê min bibînî. Çimkî tu meriv nikare min bibîne û bijî. Em dikarin bêjin Xweda çaxê ber Mûsa ve derbas bû, Mûsa rewş rûmeta Xwedê dît. Lê heyîntiya wî hemû bêjî hemû heyîntiya Xwedê yan dîndara Xwedê dît nedît. Tenê rewşa Xwedê dît. Çawa dîsa em mesela nêzîk e ku em dibêjin Em dikarin kirinên bê bi bayê awa gotî bibînin lê bayê xwe bi xwe nikarin bibînin. Wisa ji meriv dikare kirinên Xwedê bibîne, rewş rûmeta Xwedê bibîne lê Xwedê nikare bibîne. Çaxê bona Xwedê cî heye nivîsarin destê Xwedê yan Guhê Xwedê, çavên Xwedê, em nivîsar em binêrin ev bona çi dibêje. Îşaya soz mesela 59 yek dudan gelo destê Xwedan nikare rizgar ke? Yan guhê Xwedan giran dibihê? Na. Li vê derê bona destê fîzîkî nayê gotinê ku destê Xwedan yan guhê Xwedan. Lê dixwaze bêje bona hesînên Xwedan dixwaze bêje. Xwedê haş her tiştî heye, dibîne, pê dihese, Xwedê dikare rizgar ke, dikare rizgar ke ne ku destê wî yê bi vî teherî heye ku rizgar ke. Lê Xweda bi cûrê xwe dikare rizgar ke yan bi cûrê xwe dibihê. Awa gotî hesînên Xwedê ye bihîstinê, dîtinê, karebûnên din. Hene. Bona wê yekê dibêje a qasî ku tevî evdan, tevî merivan xeber dide, bona wê yekê bi teherê merivan tê gotinê. Niha em ê binpara sisiyan binêrin. Awa gotî para binê para yekê de, yek sisê. Ku tê gotinê Xwedê yek e. Me nêrî ku kî ye Xwedê ne, ez hinekî vegerim. Me got em ê binêrin ku Xwedê kes e, Xwedê ruh e û Xwedê yek e. Me du binpar nihêrîn na em derbasî binpara sisiyan bin. Xwedê yek e vê gotinê de sê fehmîn hene li kitêba pîroz de. Û em ê ser wan sê fehmînan bisekinin wan her sê fehmînan safî kin. Ew her sê fehmîn ev in. Em ê dereqa hejmara heyîntiya Xwedê de binêrin. Xwedê bêhimber e, ser vê yekê binêrin ya dudan û ya sisiyan yektiya Xwedê. Binpara sisiyan ku tê gotinê Xwedê yek e, fehmîna pêşin binêrin. Hejmara heyîntiya Xwedê. Kitêba Pîroz dibê Xwedê yek e. Xwedekî tenê ye. Awa gotî pêştirî wî Xwedekî din tune, nîne. Ew e tenê Xwedê. Qanûna ducarî çar 35 39 de nivîsar e. Ev tişt li te ve hatine nîşandayînê ku tu bizanbî ku tenê Xwedan xwexa Xwedê ye û pêştirî wî tu Xwedekî din tune, Xwedekî din nîne. 39 de jî dibêje, Li jor ezmên û li jêr ser dinyayê Xwedan xwexa bi xwe tenê Xwedê ye, yekî din tune. Ev kitêba Mûsa de nivîsare ku li jor ezmên, jêr ser erdê tu cî, Tu kes nîne ku Xwedê be. Nava gelek miletan de gelek Xwedê awa gotî naskirî hene. Meriv cûre cûre Xwedêyan nas dikin, dibêjin Xwedê me ev e, Xwedê filan bêvan miletî ev e, lê Xwedê rastiyê me bi eyan dike. Dibê bona hemû miletan, bona temamiya dinyayê, hemû dinyayê, çar aliyên dinyayê tenê Xwedêk heye. Bona her miletekî Xwedêkî başqe tune nîne. Lê bona hemûyan, hemû merivan tenê Xwedêk heye. Bona wê yekê Xwedê dibêje vegerine ber bi min, awa gotî ber bi Xwedêyê rast ku hûn rizgar bin. Xwedêyên din we rizgar nakin, hûn ê winda bin. Nava temamiya erş ezmên de tenê heyînek heye. Ku ne xuliqiye, ne efriye. Ew Xwedê xwe xwe ye. Pêştirî Xwedê hemû heyîn hatine xuliqandinê, bi destê Xwedê hatine efrandinê. Lê Xwedê ne efriye. Tu kesî Xwedê ne efrandiye. Ew ji herheyê heta hetayê Xwedê ye. Ewî her tişt efrandine. Lê ew bi xwe nehatiye efrandinê. Hemû heyîn çawa me got bi destê wî çêbûne. Tu kes heyînekî heta hetayê nîbûye, tenê Xwedê. Û bona wê yekê dibêje hemû efrîn bi Xwedê jî dijîn, jîna xwe dibînin, bi Xwedê jî axiriya xwe dibînin. Awa gotî bi Xwedê dest pê bûne, bi Xwedê jî axiriya xwe dibînin. Hemû jîna wan, serhatiya wan, bûyîn û mirin û pey mirinê re ruhê jîna wan hemû bi destê Xwedê de ye. Pêştirî kesan jî eşya jî hemû tişt bi Xwedê çêbûne. Karê şandiya rêza hevda 24 de ez dixwînim bona we. Heta 28an ku Pawlosê şandî çi dibêje? Xwedêyê ku ev dinya û hemûyên nava wan de afirandiye ew Xwedêyê erd û ezmên e û paristgehên bi desta çêkirî de namîne. Ne jî çavê wî ser hebûka destê meriv e ku bi wê xizmetiyê wî re bikin. Çawa yekê hewcê tiştekî, lê ew xaxa jiyînê, bînê û her tiştî dide hemûyan. Hemû miletên dinyayê ji xûnekê wî xuliqand ku ser rûyê temamiya dinyayê bijîn û ewî zeman û sînorên cî miskenan wan re kifş kirin. Ewî ev yek kirin ku meriv li wî bigerin, belkî bipelînin, bibînin. Ew ji me her kesî ne dûr e jî. Çimkî em bi wî dijîn, dimeşin û hene. Demek çi dibêje Pawlos? Xwedê erd, ezman û her çi ku nava erd û ezmên de hene, wî xuliqandiye. Û çi dibêje? Dibê ewî hemû milet, her milet ji xûnekê xuliqand, çêkir. Rast e dîsa Xwedê ziman bela kirin lê hemû xuliq yê Xwedê ne. Efrînên destê wî ne. Û çi dibêje Xwedê ji me her kesî ne dûr e. Ew em xuliqandine, çavê wî ser hebûka me nîne çimkî erd ezman hebûna xwe ya Xwedê ye. Ewî her tişt xuliqandine, em bi wî pêş de hatine, bi wî dijîn. Isa ji Efesî çar şeşa de nivîsar e, Xwedê yek e, Bavê hemûyan, ku ser hemûyan re ye, tevî hemûyan e û nava we hemûyan de ye. Me fehmîna yekê nihêrî hejmara heyîntiya Xwedê. Me xwest bidine kifşê ku aliyê hejmara xwe de du Xwedê nînin. Sê Xwedê, çar Xwedê, pênc Xwedê, sed Xwedê çawa îro milet zanin nînin. Aliyê hejmara xwe de Xwedê yek e. Tenê Xwedêk heye. Fehmîna duda ku dibêje Xwedê yek e, ew bona himberî hevkirinê tê gotinê. Kitêba Pîroz de em çawa min pêş de got, sê famîn bona yektiya Xwedê heye. Cî hene, par hene, hevok hene ku çaxê dibêje Xwedê yek e, îdî lê me wê nêrî bona hejmara Xwedê got me xand jî. Ku pêştirî Xwedê Xwedêkî din nîne. Lê hevok jî hene ku dide ber hev Çimkî milet gelek Xwedêya qebûl dikin, ber xwe derxistine, hingê Xwedê divê de baş ku hûn qebûl dikin yan çi ye ew Xwedê ne, werin em himberî hev bin, binin kîjan Xwedê mîna min e? Kîjan Xwedê mîna wî heye? Bi rastî ew ne Xwedê ne, lê çaxê îdî ew qebûl dikin yan çi Xwedê ne, bona wê yekê Xwedan Xwedê vê yekê hemberî hevkirinê pêş datîne. Û çaxê têne hemberî hevkirinê tu kes weke Xwedê nasekine. Xwedê xwe dide hemberî hineka. Hinek ew xwedêyên ku tên gotinê ku îzbat ke bi rastî ew ne xwedê ne, tenê ew e xwedê. Na ez ê bixwînim bona we derketin ji kitêba Mûsa pêxember, kitêba derketinê, 15 rêza yekê û bîşeşan. Mûsa tevî cimatê distiran, pesnê Xwedan didan, xulese digotin. Digotin, Ay Xwedan! Nava xwedêyan de gelo kî mîna te ye? Li nav pîrozê de tu xaypesnî, dua dirozgekirinê de hijmekarî, keremetan dikî, kî mîna te ye? Nava xwedêyan de kî mîna te ye? Awa gotî Mûsa vê yekê dibêje, Gelek milet hene ku Xwedêyê xwe nas dikin. Lê gelo Xwedêyê kê bi rastî Xwedê ye û Xwedêyê kê mîna vî Xwedêyê rastiyê ye? Kî mîna te heye? Tu kes. Carna ez dibêjim gelek merivan re xeber didim, çaxê ew bona Xwedêyê xwe pêş de tînin, ez dibêjim baş, qe Xwedêyê te bona gune afûbûnê te re sozek daye? Gotiye ez ê gunehên te afû kim, ez te bibim mala xwe. Xwedê kî kîjanî Xwedê kîjan miletî aha gotiye? Pêştirî Xwedê rast e ku Xwedê her mileta ye bi rastî. Lê sed heyf hezar heyf ku merivan Xwedê rast hiştine xwe re Xwedê çêkirine. Wana Xwedê xwe re çêkirine. Lê Xwedê rastê nehatiye çêkirinê. Wî em çêkirine. Ew Xwedêyên têne çêkirine ew ne Xwedê ne. Silêman got, Ay Xwedan, Xwedêyê me, jorê li ezman û jêrê li ser erdê Xwedêyê mîna te tune. Ji binpara sisiya fehmîna dudan jî xilas kir. Niha em ê derbasî. Fehmîna sisiya bin ku çi tê fehmkirinê ku Kitêba Pîroz dibêje Xwedê yek e. Ya sisiyan îdî yektiya Xwedê. Gava em dibêjin yektiya Xwedê ev gotin bona yektiya nava Xwedê de ye. Bona yektiya nava Xwedê de. Em çawa fehm bikin ku Xwedê nava xwe de yektiya wî heye. Yektî Ne ku Xwedê yek e nava xwe de. Xwedê yek e lê nava xwe de yektî ye. Çi bi çûca yekbûyî ye. Sê kes nava Xwedê de, sê kesên Xwedê hene. Sê ruh hev va bûne yek. Xwedê yek e lê bi xwe, nava xwe de ew yek, yektî ye, yekbûyî ye. Em ê bixwînin destpêbûn serê yekê. Rêza 26 û 27an de. Li ku nivîsar e Xwedê got, Em bi dilqê xwe û mîna xwe meriv biafirînin ku li ser mesên berê, teyredên ezmên, heywanetan û şûlikên erdê hukum bikin. Xwedê bi dilqê xwe meriv xuliqand, bi dilqê Xwedê ew xuliqand, ew nêr û mê xuliqandin, jin û mêr xuliqandin awa gotî. Dibêje Xwedê got, çawa ku yekî xeber da. Xwedê got. Lê tiştekî ça divê sur re veşartiye ku li vir eyan dibe ku Xwedê nava xwe de yekjimar nîne, ne yekjimar e. Xwedê dibêje em bi dilqê xwe û mîna xwe meriv bixuliqînin. Xwedê xwe nabêje ez bi dilqê xwe, em bi dilqê xwe. Lê belkî yek a bifikire bêje ê erê Xwedê dibêje em bi dilqê xwe, em, belkî em ew tevî milyaketên xwe me yan Efrînekî dinê wisa dibêje. Lê axiriyê îzbat dike rêza 27 ku dibêje Xwedê bi dilqê xwe meriv xuliqand, bi dilqê Xwedê ew xuliqand. Heger ku Xwedê tevî Efrînekî xeber bida tevî milyaketa hingê wê nivîsar bûbûya Xwedê bi dilqê xwe û dilqê milyaketa meriv xuliqand. Lê divê bi dilqê Xwedê. Romiya serê 11 34 36 a wir divê kê gelo tiştek daye Xwedê. Paşê şirove dike divê her tişt ji wî ye, bi wî ye û bona wî ye. Heger milyaket tevî şixulê Xwedê bûna wê bigota her tişt ji Xwedê û milyaketekî wî ye. yan du milyaketên wî ne. Tu kes ji xulê efrandinê de jê re nebû heval. Xwedê karê efrandinê nedaye tu milyaketî, tu melekî. Milyaket bi xwe bi destê xwe dan xuliqîn. Xweda rewşa xwe, rûmeta xwe nade milyaketan. Îlahî rewş rûmeta efrandinê. Binê, Xwedê got, yekjimar. Em, pirjimar. Dilqê xwe nabêje em bi dilqên xwe, yekjimar. Nabêje biafrînim, em biafrînin, pirjimar. Yekjimar, pirjimar, yekjimar, pirjimar nava hevokekî de. Li wir tê kifşê ku Xwedê yek e lê nava xwe de, nava xwe de ne yekjimar e lê pirjimar e. Awa gotî ji yekî zêdetir hev va ne ku hev ra lê hev va bûne yek. Ji kesekî zêdetir e. Xwedê yek e lê ji çend kesan. Û hê zêde ne ku tenê ji kesekî zêdetir, ji dudan jî zêdetir e. Hela binê çi dibêje Kitêba Pîroz? Kitêba Pîroz divê padşê Babîlonê hingê Nemrûd bû. Û ew cimata xwe top kir û rabûne miqabilî Xwedê. Û xwe re bajarek çêdikirin ku yan çi navekî xwe re qazinc kin ew pesnê xwe digeriya, navê xwe digeriya. Kitêba Destpêbûnê 11 rêza 6, 7 û 9 hesa bixwînin we re li ku nivîsar e. Xwedê got, Awa cimatek in û zimanekî xeber din. Wan dest pê kir çêkin û ji wî Kirinî destê xwe nakşînin, çi qirar kirine ku çêkin. Werin em herine xarê û zimanê wan tevî hev kin, ku ewana zimanê hevdu fehm nekin. Lema navê wî bajarî Babîlon hate navkirinê, ku tercme dibe tevîhevkirin, çimkî Xwedê li wir zimanê cimatê tevî hev kir û ji wir ew belayî rûbarê temamiya dinyayê kirin. Vira nabêje Xwedê got ez peya bim zimanê wan tevî hev kim. Divê Xwedê got werin em peya bin bêne xarê, werin em bêne xarê zimanê wan tevî hev kin. Dîsa belkî yek bêje belkî Xwedê tevî milyaketê xwe peyayî jêrê dibû. Bi milyaketê xwe zimanê wan tev hev bikira. Lê paşê dibê Xwedê xwe xwe zimanê wan tevî hev kir. Ne ku bi destê milyaketan. Xwedê bi xwe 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 tenê wî rêza neha de dibêje Xwedê tevî hev kir zimanê wan û zimanên başqe başqe xweyê zimana Xwedê ye. Divê Xwedê ziman çêkirin ne ku Xwedê û milyaketan. Lê hela binêrin vira dîsa tê kifşê. Xwedê çima çima dibêje werin em herne xarê herne jêrê û zimanê wê cimatê tevî hev kin. Xwedê nabê kitêbê de nenivîsene ku Xwedê got ez herme xarê. Werin em herne xarê. Û li vir tê kifşê ku nava Xwedê de tenê kesek nîne. Lê ji ne ji dudu ne, ji duda zêdetir e êdî em zanin sisê ne. Sisê yekbûyî. Bav ku Ruhê Pîroz. Heger yek bûya wê bihata gotinê Xwedê wê negota werin em herine xwarê wê bigota were em herin. Yekî re ça xeber da. Lê divê werin em herin û zimanê wan tevî hev kin. Me nêrî ku Xwedê nivîsare zimanê wan tevî hev kir. Dîsa em dinêrin çaxê Îsa temî da. Got, Herin hemû miletan bikine şagirt û wan bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz bikine avê. Navêje bi navên, bi navên Bav, Kur, Ruhê Pîroz, bi navê Bav, Kur, Ruhê Pîroz. Navek e. Navê her sê kesan yek e, navê Xwedê ye. Bi navê Xwedê, bi navê her sê kesên Xwedê. Çaxê dibêje Xwedê yek e, usa jî fehmîna Kitêba Pîroz vê yekê de şirove dike ku Xwedê yekbûyî ye. Sê kesên Xwedê ku nehatine xuliqandinê ew jî herheyê heta hetayê hebûne. Ew her sê kesên heta hetayê hev re yek in, yektî ne û Xwedêk e. Ew her sê hev re Xwedêk e. Me para yekê binparan va û fehmînên binparan va xilas kir. Para yekê ev bû. Xwedê kî ye? Bi wekil min derbasî para dudan bin. Xwedê kî ye? Xwedê kes e, ruh e û yek e. Me ev yek nihêrî, niha em ê para dudan binêrin ku tê gotinê Xwedê çawa ye? Firqiya vê yekê heye. Me berê nêrî Xwedê kî ye, lê niha Xwedê çawa ye, yekî çawa ye? Ew çi karînên wî çawa ne, xisûsiyên wî. Xwedê çawa ye? Çawa para pêşin da me binpar nêrîn, çend binpar hebûn? Sê binpar, ne? Sê binparên para pêşin hebû. Wisa ji ev binparên para dudan heye, ev in ew binpar. Xwedê xesetê xwe da çawa ye, yekî çawa ye û ya dudan Xwedê karebûna xwe da yekî çawa çawa ye, çi ji destê wî tê, ew çi dikare bike. Em ê binpara pêşin binêrin ku tê gotinê Xwedê xesetê xwe da çawa ye. Li van xesetan ev xesetan em ê bi du aliyan ve binêrin. Xesetê Xwedê de heye pîrozî û hezkirin. Awa gote em dikarin bêjin Xwedê pîroz e û Xwedê hezkirin e. Ev her du hesîn li bal Xwedê, awa gotî li cam Xwedê weke hev in. Em nikarin bêjin pîroziya Xwedê hê zêde ye, hezkirin kêm e yan jî hezkirin hê zêde ye, pîrozî kêm e. Çimkî li cem gelek merivan em dinêrin hinekî nimes dikin. Hinek dibêjin Xwedê gelek hez dike. Pîroziya wî nimiz dikin, çi dixwazî bike yeke Xwedê hez dike. Wê te rizgar ke. Lê na. Xwedê hez dike lê pîroz e jî. Ev pîrozî û hezkirina Xwedê weke hev in. Lê belkî yek bêje, ê ne xeysetê Xwedê din jî hene. Soz mesele Xwedê ram e, qenc e, xweşsebir e, heq e, rast e. Belê, Xwedê hê zêde ye, çi hate gotinê. Lê çaxê em dîna xwe bidinê, em rind lê binihêrin, em ê binêrin hemû ew xeysetên din ji van her du xeysetan dertên, pîroz e û hezkirin e. Çaxê em dibêjin soz mesele Xwedê ram e. Ew rama wî ji ku tê? Ji hezkirina dilê wî tê. Ku ew ku hez neke wê ramê jî neke. Yan em dibêjin Xwedê rast e, heq e. Ew ji kîjan e, kîjan xesetê wî tê? Ji pîroziya wî tê. Ew pîroz e, bona wê yekê dîwana wî rast e. Ew ku ne pîroz bûya dîwana wî jî wê ne pîroz bûya, rast nîbûya. Û xesetê dinê re soz mesele em dibêjin Xwedê xaysebir e. Ew ji kîjan xesetê Xwedê tê? Ji hezkirinê. Çaxê tu yekî hez dikî li wî sebir dikî. Zara xwe hez dikî li wî sebir dikî. Lê gava hez nekî yan xerîb be çaxê yek hez nake zû hêrs dikeve dirêj sebir nake sebra wî ne dirêj e. Bona wê yekê dibêjim çi xesetê Xwedê ku hebin ram ram bûna wî qenc bûn xwe sebir rastî heqî ev hemû tiştên mayîn ku çiqas tişt çiqas tiştê qenc hene ji hezkirin û pîroziya Xwedê tên. Bona wê yekê me bijartê ew ên sereke ku Xwedê pîroz e û Xwedê hezkirin e. Na em ê ser pîroziya Xwedê binêrin. Fehmîna pîroziyê ev e ku gelek belkî cûre cûre fehm bikin pîroz, pîroz çi ye. Lê li gora kitêba pîroz, kitêba Xwedê, Bîblyayê, fehmîna pîroziyê ev e. Du fehmîn nava pîroziyê de hene. Berî pêşin pîrozî bi vê yekê tê fehmkirinê ku çaxê em dibêjin Xwedê pîroz e, ev bona Paqişiya Xwedê tê gotinê. Ku Xwedê paqiş e, safî ye, nava wî de tiştên xirab nîn tune. Nava wî de tiştên xirab nîne. Xwedê paqiş e, pîroz e. Bi vê fehmînê em dibêjin Xwedê pîroz e. Û pîroziya din ku em ser Xwedê dibêjin bona meznaya wî tê gotinê. Na em ê ser berî pêş de bona paqişiya wî, halê Xwedê, awa gotê em dikarin bêjin halê Xwedê û meznaya Xwedê. Pîrozî belayî ser du para dibe. Halê Xwedê dide kifşê, em ji paqişbûna wî û meznaya wî dide kifşê. Îşaya Şeş sisyan de em dixwînin nivîsar e. Pîroz, pîroz, pîroz e Xudanê ordiyan. Temamiya dinyayê bi rewş rûmeta wî ve tije ye. Xudan pîroz, pîroz, pîroz e. Paqiş e, bilind e, mezin e. Yek Yuhanna 1:5 da jî awa gotî kaxa nama Yuhannaya pêşen serê yekê rêza pêncan da jî nivîsar e. Ev e ew gotina ku me ji wî bihîst, ji Îsa bihîst û we pê dihesînin. Ku Xwedê ronayî ye û tu tarî nava wî de tune. Xwedê ronayî ye. Ronayiya herî ça bije ronayî bona çi dibije? Safî ye, zelal e, paqij e, tarî, xirabî nava wî de tune. Xwedê me pîroz e. Me ev fikir ser bona wê yekê nihêrî ku nava Xwedê de xirabî, heramî nîne, tune. Fikra duda ku pîrozî çi tê fehmkirinê bona meznaya Xwedê tê gotinê. Fikra vê gotinê ew ew e ku li erd û ezmên de tu kes weke meznaya Xwedê tune. Çi erd û ezmên de heye bidî ber hev Xwedê ser hemûyan re ye. Bona wê yekê dibe serê sera Xwedê ye. Padşê padşa Xwedê ye. Ser wî re tu kes nîne. Şikir navê Xwedê me. Ew bi xisûsiyên xwe va mezin e û xisûsiya wa gotî karebûnên wî. Îşaya 57 panzdan de nivîsar e. Xwedan dibêje û navê bona xwe çi dibêje? Yê bilind û yê jorin. Ewî ku heta hetayê de dimîne û navê wî pîroz e aha dibêje. Ez li cê bilind û pîrozê de dimînim. Lê li tevî wan merivan im yên ku bi ruhê xwe şikestî û milehîm in. Ku ruhê milehîman zêndî kem û yên şikestî bidime jiyînê. Xweda çi dibêje? Ez cih herî bilind de dimînim, pîrozê de û heta hetayê de dimînim. Tu kes tune weke Xwedê bilind be. Tu kes tune ji hetayê, ji hereyê heta hetayê be. Tu kes tune ku textê wî weke textê Xwedê be. Padşatiya wî weke padşatiya Xwedê be. Lew padşayê jorin çi dibêje? Ez yê herî bilind im û yê herî jorin im. Lê usa jî tevî wan merivan dibim yên şikestî û milehîm in. Ku wan re qencê bikim, xêrekê bikim, bidime jiyînê. Em dinêrin ku belê ser Xwedê re aliyê pîrozî ev jî tê dibe. Ez pîroz im, cihê pîroz de dimînim, cihê herî pîroz, cihê herî bilind de dimînim. Wisa jî em bixwînin Eyantî, kitêba Eyantî ku Yuhanayê xulamê Xweda nivîsî, serê çara rêza heştan. Bixwînin binin çi dibêje kitêba pîroz. Dîsa Yuhanna va eyan bû, eyantîk vebû. Ew dîtinokek dît. Wî textê Xwedê dît. Lê dîsa dikime bîra we ku çawa me para pêşin da nêr ku Xwedê nayê dîtinê. Yuhanna cûrê Xwedê nedît, dilqê Xwedê nedît lê textê Xwedê dît û divê dora textê Xwedê çar rehber hebûn ku şev û roj pesnê Xwedê didan û digotin, çi digotin? Ew her çar rehber jî bi şeş baskan bûn û ew bask serva û binîva bi çavan kimkimî bûn û şev û roj dengê xwe nedibirîn digotin, Pîroz, pîroz, pîroz e Xwedan Xwedêyê her zorayê, yê ku hebû, heye û wê bê. Awa me çi fehm kir? Pîrozî bi du fikra. Tê fehmkirinê pîrozî bona paqişiyê û pîrozî bona bilindayê. Xwedê me yê herî paqiş e û yê herî bilind e. Şikir navê wî. Na em ê hezkirina Xwedê binêrin ku hezkirina Xwedê hezkirin e, çi tê fehmkirinê? Xwedê hezkirin e, fikra wê ew e wek ku dilê Xwedê de hezkirin gelek e. Weke hezkirina wî dilê kesekî de haqas hezkirin tune. Çawa me got ku em dibêjin Xwedê xweş sebir e, rûyê hezkirinê de ye ku ew xweş sebir e, ram e. Gelo yek heye ku ser Xwedê re ram be? Hin cimat. Kî heye ji Xwedê zêdetir ram be? Tu kes. Hezkirin çi ye? Hezkirin hesînek e. Nava Xwedê de hesîna hezkirinê gelek e, çawa me got. Hes, lê ew hesîn xwe xwe bi xwe ne Xwedê ye. Hesîn nava Xwedê de heye, hezkirina hesînê heye, lê hez, divê Xwedê hezkirin e, lê hezkirin ne Xwedê ye. Ev ê em rind bizanibin ku niha soz mesele dilê min de hezkirin heye, lê ew hezkirin ne ez im. Sisê 16 de kitêba Yuhanna nivîsare ku Xwedê usa dinya hezkir heta ku kurê xwe yî tayê tenê da kire qurban, kire gorî, kire qurban ku kê ku wî bawer bike rizgar be. Eva ji hezkirina Xwedê bû ku Xwedê kurê xwe yê tayê tenê me re kire qurban. Yek Yuhena çar, heft, deha de û 16 de jî nivîsar e. Û her kesê ku hez dike ew ji Xwedê welidiye û Xwedê xwe nas dike. Yê ku hez nake Ew Xwedê nas nake, çimkî Xwedê hezkirin e. Bi vê yekê hezkirina Xwedê hindava me de kifş bû, gava wî kurê xwe yî tayê tenê şande dinyayê ku em bi wî bijîn. Hezkirin ev e. Hela bibîn, hezkirin ev e. Bona hesînê xeber de ne ku bona kesekî. Hezkirin ev e, ne ku me Xwedê hez kir, lê ewî em hez kirin û kurê xwe şand ku bona gunehên me bibe qurban û em baxşandinê bistînin. 16 de jî awa em pê hesiyan û me bawer kir ku Xwedê me hez dike. Îzbatiya hezkirina wî ya mezin, îzbatiya herî mezin kurê wî Îsa Nûranî ye. Îzbatiyê din jî hene, çawa me got ku Xwedê gelek îzbatî dane me ku me hez dike. Hema tav, hîv, sterk, erd, xalî, çavê jî av hemû tişt daye merivan. Lê îzbatiya herî mezin kurê wî Îsa Nûranî ye. Me binpara pêşîn de du fehmî nêrî Xwedê ser xesetê Xwedê nêrî du xeset Xwedê pîroz e û Xwedê hezkirine. Lê binpara dudan de Xwedê karebûnê xwe de çawa ye em ê pênc fehmîna binêrin, pênc dereca binêrin. Xwedê herî zor e. Xwedê her deran e. Xwedê herî zane ye. Ya çara Xwedê herî serwext e û ya pêncan Xwedê heta hetayê ye û nayê guhastinê. Ya pêşin Xwedê yê herî zor e. Qewet û zoraya Xwedê nava kirinên wî de têne kifşê, têne ber çavan. Ew tiştên ku destê mêriv van nayên Xwedê dikare bike. Qeweta wî se heye ku mêriv yan milyaket tiştekî efrînekî mayîn wê wî tiştî nikare bike. Xwedê wan tişta dikare bike. Lê dîsa em bîr bînin ku Xwedê pîroz e, karebûna wî nava pîroziyê de ye. Destpêbûn 17 serê 17 rêza yekê de nivîsar e ku Brahîm Îbrahîm Xelîl awa hinek dibêjin Brahîm hinek dibêjin Îbrahîm yeke Îbrahîm Xelîl dibê çaxê biram 99 salî bû Xwedê wî va hate kifşê û gote wî, Ez im Xwedêyê herî zor. Ber min bimeşe û kamil be. Xwedê şehadetiya xwe Birahîm ra da, gote Birahîm, Ez im Xwedêyê herî zor. Ber min bimeşe wa bêje rabe rûnê baş be û kamil be. Ku ez jî te bime rehmê. Yan kitêba Îbo, nava miletê me de gelek Îbo re dijin Îboyê kurmexarî. Lê bi rastî kurma ew nexwar ew xilas nebû, Xwedê ew qenc kir. Kurmî bû. Îbo kitêba Îbo serê 37 rêza bîstisyan de nivîsar e. Ew herî zor e. Em bi hiş aqilê xwe nikarin qewata wî fehm bikin. Divê ew herî zor e. Em bi hiş aqilê xwe nikarin zanebûna wî ew qewata wî fehm bikin. Belê ji hiş aqilê her kesî jortir e qewata Xwedê. Karebûna qewata wî. Mizgîna li gora Meta de hatiye gotinê serê nonzda rêza bîstşeşan de. Ev gotine Nîsa Nûranî ye, Îsa Mesîh. Îsa got, Ew tiştê ku ji destê merivan nayê, ji destê Xwedê ew tişt tê. Xwedê her tiştî dikare bike. Dîsa diwekilînim ku li hidûdê pîroziyê de, çimkî Xwedê xirabiyê nake. Yan jî em bixwînin Îbranî yek sisê li wir dîsa dibêje ku Xwedê yê herî zor e. Ew bi qeweta xebera xwe her tiştî xay dike. Xwedê herî zor e, çawa me got guna nake, gunan nake, gunehan. Xirabiyê nake. Min kitêba miletekî xwend, kitêba wan di dereqa bona Xwedê wan digot. Wan hesab dikir ku Xwedê wan herî zor e nava xirabiyê de jî. Ew dikare dere wê sa bike ku kes nikaribe safî ke. Lê eva ne rast e. Xwedêyê rast derewan nake, derew dijminê Xwedê ye. Ew herî zor e nava rastiyê de, pîroziyê de, helaliyê de. Xisûsî ke Xwedê ku Xwedê herî zor e, em ê ya dudan binêrin ku Xwedê her deran e. Hezûriya Xwedê her deran e. Ew tiştên ku ber çavê merivan veşartî ne, Xwedê wan tiştan jî dinimîne. Xwedê dil dil henavê merivan jî dine, fikir nêt meremê merivan jî zane. Kitêba Sisiya ya Padşatiyê rêza heşta serê heşta rêza 27 de nivîsar e. Divê ezman, ezmanê ezmanan nikare Xwedê li nava xwe de cî bike. Ku ma em malekê çêkin yan çi Xwedê tê de bimîne. Cîkî din dibêje ew ezman pêşa Xwedê de ye. Bona wê yekê hate gotinê ku tu kes nikare Xwedê bibîne. Xwedê me her deran e carekê va. Ne ku her deran e soz mesela vira diçe wira wira diçe wira na. Mîna milyaketan nîne. Ne ji mîna merivan e. Lew carekê va her tiştî hemû tiştî zane dibîne he, haş her tiştî heye. Gelek dibêjin çawa dikare sabe. Napolyon gelek awe bihîstiye. Karebûna wî hinekî ji merivên din zêdetir bû. Ew carekî ve dikaribû tevî yekî xeber bida, tevî giliyê gotinê yê din bibihîsta û tiştek jî binivîsiya. Çend kesan ve carekê ve dikaribû bihata tevgirêdanê. Heleqetiya wî tevî çend kesan carekê ve hebe. Ê Xwedê me ji wî zêdetir e. Ne ku tevî du, sê, çar, pênc, şeş kesan lê tevî hemûyan carekê ve dikare tevgirêdayî be. Xwedê me her deran e. Zebûra 139 rêza şeşa nehadan jî dîsa dide kifşê ku Xwedê her deran e. Pêxember divê ez ku da herim ji riyê te ku tu min nebînî. Ez herim ezmên jî tu li wir î. Ez pe herime binê erdê binê behrê jî tu min dibînî. Cîk tune ku meriv xal ji Xwedê lê veşêre. Dîsa du du dîrok kitêba duda ya dîroka şanzdeh nehad da nivîsare çavên Xwedê li temamiya dinyayê dinêrin. Ku qewatê bide wan yên ku bi dilê xwe rast in û wî digerin. Çavên Xwedê her deran e, hemûya dinêre. Nişkê ve yekî rast hebe ku dilê xwe bide Xwedê, bixwaze qerara Xwedê pêk bîne, Xwedê wî dihese, qenciya xwe wî radike. Xwedayê me her deran e lê tiştekî ez zelal kim ku em şaş fehm nekin dîsa gelek meriv şaş fehm dikin ku Xwedê her deran e ew kitêba ku min got min xandiye ku bona Xwedêyê xwe digotin yan çi ye Xwedêyê wan herî zor e nava derewkirinê de jî herî zor e. Lê ewa ne rast e. Belkî navê de nava derewkirinê de gel e zor e lê pîroziyê nikare bike ew. Yê derewî nikare pîroziyê bike. Lê wisa ji kitêba wan de nivîsar bû ku yan çi ye Xwedayê wan her deran e fikira wan ev bû yan çi ye nava heywanan de ye, nava daran de, nava teyredan de, nava kurman de Çaxê lê Xwedê rast ne wisa ye, ew ne Xwedê, ew derew e, ew alimekî derew e ku ew dibêjin. Ew hînkirinekî derew e. Lê Xwedêyê me çaxê em dibêjin ew her deran e. Ew e fikra me. Xwedê ser her tiştî re ye, her tişt ber çavê wî kifş in. Tevî her kesî ye, kesan. Û nava pîrozên xwe de. Me êdî ji Îşaya 57, 15 xwend ku Xweda got ez cihê bilind de, cihê herî jorin dijîm, lê tevî her kesê ku şikestiye tevî wan im ku ruhê wan bidime jiyînê. Wan re xêr qencê bikim. Isa jî karê şandiya serê 17 rêza 24 a 28 a me xwend, tê bîra we ku Pawlos çi got? Ji me ne dûr e Xwedan, tevî her ji me her kesî ye. Efesî 4:6 jî bixwînim li ku tê gotinê. Çar şeşan da nivîsar e. Xwedê yek e. Baş e ku ser hemûyan re ye, tevî hemûyan e û nava we hemûyan de ye. Tevî ser her tiştî re ye Xwedê, ser her tiştî re. Her tişt ber çavî tê kifşê, veşartî nîne. Ew ça divê mûrî jî, mûriyê ji mûrî jî biçûktir tişt hene. Her tişt ber wî eyan e. Baş e divê ew ser her tiştî re ye. Tevî her kesî ye. Baş e divê nava we hemûyan de ye. Nava we em ji wan merivan yên ku ew bijartine, pîrozên wî, yên bi wî paqiş bûne, pîroz bûne. Çimkî Xwedê nikare nava her kesî de be. Meriv hene xirab in nêt fikrê wan. Xwedê nava dilê xiraban de nîne. Xwedê tevî pîrozan e. Ew awa gotî ew merivên ku hatine paqijbûnê bi Xwedayê xwe. Xwedê dilê wan de dijî. Me xesetê duda jî aliyê karebûnê de nêr ya sisiya ev e ku Xwedê herî zane ye. Herî zane ye bi vê fikrê wekî ew her tiştî ku ew her tiştî zane. Haş ji her tiştî heye. Li erş ezmên de erş zanin hûn çi ye erş. Ez nabêjim erd ezmên de. Erşê ezmên de. Awa gotî erd, ezman hemû tişt dikeve nava erş de. Erşê ezmên de. Ti tişt tune, ti tişt nîne ku ji wî veşartî be. Ew her tiştî zane, haş ji her tiştî heye. Fikrê dilên hemû merivî zane, hemû milyaketî zane, hemû Efrînî zane. Ewsa jî ew zane dijminê wî milyaketek ku melek tê gotinê bûye dijminê wî şeytan. Xwedê haş ji kirê wî û dil û fikrê wî nêt meremê wî jî heye. Xwedê haş ji dijminan jî xêrxwazan jî heye. Zebûra 33 rêza 13 panzdan we re bixwînim. Xwedan ji ezmên dinêre û hemû lawên merivan dibîne. Ew ji ciyê ku lê dimîne hemû bineliyên ser dinyayê dibîne. Çi dibe? Ew haş ji her kirinên hemûyan heye. We re bixwînim Zebûra 139 e. Ay Xwedan! Te ez ane nekirim û nas kirim. Tu rabûn rûniştina min zanî, ne di fikrên min ji dûr ve te zanî, te ve eyan in. Ew xeberên ku hê nehatine ser zarê min tu wan zanî. La binên çi dibêje. Xwedê zane em ê ji me kê saetek şûnda, salek şûnda em ê çi bêjin. Ne ku tenê tiştên niha zane yê derbas bû zane. Lê zane axiriyê wê çi be. Dîsa şehadetiyên din hene eyantî 22, 18, 19 de Xweda divê kê ser kitêba min de zêde ke û kêm ke Ez ji ceza ser wî de zêde kim, jiyîna wî jî kêm kim. Dîsa heger Xwedê her dera nîbe ew çi zane kê zêde kir kê kêm kir. Na Xwedê haş ji me jî heye em vira li vir çi dikin. Ya din zane karebûna din ku Xwedê herî serwaxt e. Me nihêrî kîjan ji karebûnê Xwedê herî zor e, Xwedê her deran e û Xwedê herî zane ye. Lê niha herî serwext e. Belkî yek bêje serwextî û zanebûn yek nî, gelo ne yek in, çi firqî nava wan de? Lê firqî mîna hev in jî lê firqî jî heye. Soz mesele yek dikare zanebûna wî hebe derheqa tiştekî de. Ez bizanibim ev tişt ça ye, çi dike, kirê wê ça ye, karê wê ça ye. Çawa hatiye çêkirinê lê ez bi xwe nikarim çêkim. Serwextiya min têlê têrê nake ku ez wê yekê çêkim. Zanim lê serwextiya min bona çêkirinê têrê nake. Bona wê yekê vî alî de serwextî ji zanebûnê firq dibe. Lê Xwedayê me hin zane ye hin serwext e. Her tiştî zane çawa me got hin jî serwextiya wî heye ku her tiştî çêke û çaxê em erd û ezmên dinêrin em dinêrin ku erd, ezman her tiştên dora me ku hene bi serwextî hatine çêkirinê. Şikir navê Xwedê bona serwextiya wî. Û kitêba pîroz de gelek gelek serhatî hene li ku meriv rastî oxirmên giran dihatin bi bi serwextiya Xwedê çaxê Xwedan serwextî dida wan wan ve eyan dikir bi serwextiya Xwedê ji wê oxirmê giran derdiketin. Zebûra 147 50 de nivîsare ku Zane Xwedanê me mezin e û dibêje gelek qewat serwextiya wî bê hudûd e. Hudûd sînorê serwextiya wî tune bê hudûd e gelek serwextiya wî gele gele. Yêremya dehe duwinzdan de jî nivîsar e. Xwedan erd bi qewata xwe çêkir, dinya bi zanebûna xwe qewîn qedîm kir. Û ezman bi serwextiya xwe rast raxist. Çabe jî bela kir, cîwar kir. Bi serwextiya ema em dinêrin erd ezman her tişt em dinêrin çawa bi serwextî hatine çêkirinê. Serwextiya Xwedan mezin e. Wisa jî Romiya 11 33 34 de me bona we xwend Parên din de ku di wê dibêje gelek tiştekî ecêbmayînê ye ser wextê Xwedan. Kê tiştek dayê ku jê bistîne ser wextê wî bêhudûd e. Wisa jî kitêba Aqûb de serê yekê rêza pênca de nivîsare her serwextî ji Xwedê ye heta vê yekê jî dibêje heger ji we yek hewcê serwextî ye ji Xwedê bixwazin û hûn ê bistînin. Xwedê wê serwextî bide we. Şikir navê Xwedê em derbasî xesetê pêncan bin ku Xwedê çawa ye. Ez berê pêş de bixwînim Îşaya serê çilî rêza 28an. Gelo tu zanî pirs dide Xwedê pirs dide. Gelo tu zanî yan te nebihîstiye ku Xudan Xwedê heta hetayê efrandarê her qulbên dinyayê naweste û sist nabe. Tu kes serdariyê ji serwextiya wî nake. Te nebihîstiye ku efrandarê erd û ezman nayê guhastinê. Ew her deran e û nayê guhastinê. Lê Zebûra nodî rêza du de we re bixwînim li ku nivîsar e. Hê berî bûyîna çiya, berî afirandina vî erdî û dinyayê ji heta hetayê tu yî Xwedê. Divê ew ê bimaşin herin lê tu usa jî heyî nayî guhastinê. Peyantî serê çaran rêza 80 û dehan de nivîsar e. Divê wan dikire gazî û çi digotin, Pîroz, pîroz, pîroz e Xwedan Xwedê her zorayê yê ku hebû, heye û wê bê. Hebû, niha heye û wê bê awa gotî wadên wê bê de wê ha hebe. Gelek zanayê vê dinyayê hene ku cihaltiya xwe de gelek zane bûne. Lê kal bûne serewextiya wan jî kêm bûye. Li bona Xwedayê me divê serewextiya wî kêm nabe, zanebûna wî kêm nabe, qeweta wî kêm nabe. Zebûra 102 rêza 25 27 jî bona wê yekê bixwînim ku ew tu car zanebûna wî kêm nabe. 102 25 da 27 Çi dibêje pêxember? Ay Xwedan! Te pêş tahîmê dinyayê avît û ezman kirinên destê te ne. Ew ê wêran bin herin lê tê bimînî. Hemû wê mîna cilan bipizinin. Tê wan bipêçî mîna qapût, mîna kincan wan biguhêzî lê tu dîsa ew î û salên te wê kêm nebin. Hemû tişt erd ezmanê jî bê guhastinê. Divê lê tu dîsa ew î, çawa heyî usa jî dimînî. Şikir Xwedê. Şehadeteke din jî Îşaya çilsisiya de heye ku dibêje 13 de ku ez im serê serî de ku heme salê min kêm nabin û ez nayme guhastinê. Aqûb yek hefdan de çi dibêje? Her dayîneke qenc û her pêşkêşeke kamil ji jor ji bavê ronayê tê xarê. Ku ne xaxa tê guhastinê û ne jî sî ber wî dadigere. Xwedê nayê guhastinê ne jî sî li ber wî dadigere. Ev çi ye? Soz mesele na siya min heye ne ber vê ronayê. Binêrin. Siya her tiştî heye. Lê siya tavê tune. Siya hîvê heye ya dinyayê jî heye. Lê çimkî tav xwe xwe tav ronayî ye siya wî tune. Heger siya wî hebe yekî ji wî qewattir ronayeke din bê ku siya wî çêke. Wisa ji çimkî ser Xwedê re tu kes tune, divê siya Xwedê tune, sî tune ber wî ku dagere. Soz mesele eva ha ye, tav çaxê dinya dizvire, em dibînin sî valî bû, çû walî walî, lê tiştekî wisa tune ku bona Xwedê sî çêke, divê ne ji sî, lê eva rastî bona siya fîzîkî nabêje, dixwaze bêje fikrê wî, meremê wî, qerarê wî nayne guhastinê. Ew ça heye isa jî dimîne, ew nayê guhastinê, sî li ber wî danagere. Me bona Xwedê nihêrî du par, ne? Para yekê Xwedê kî ye, para dudan Xwedê yekî çawa ye? Para yekê de ku Xwedê kî ye me sê tişt nihêrî, Xwedê kes e, ruh e û yek e. Lê para dudan de Me heft tişt nihêrî li ser Xwedê, xeysetê Xwedê, karebûn xisûsiyên Xwedê. Xwedê pîroz e, hezkirin e, herî zor e, her deran e, herî zane ye, herî serwext e û Xwedayê me heta hetayê nayê guhastinê. Heye û nayê guhastinê. Na em ê kin li ser kirên Xwedê binêrin, tenê ser kirên afirandinê. Lê kirên mayîn em ê têmayên din de binêrin. Em ê têma heye ku tê gotinê meriv, soz mesele rizgarî, kerem, kerema Xwedê û tiştên mayîn. Em ê wan deran hela ser kirên Xwedê binêrin. Lê eva kin ser kirên Xwedê em ê binêrin çi ku bona afirandinê xeber. Destpêbûn, kitêba destpêbûnê yek yekê de nivîsar e. Pêş de Xwedê ezman û erd afirand. Rast e kin tê gotinê lê tiştekî gelek mezin e. Ezman û erd her tişt çi ku nava wan de heye. Xwedê afirand. Qet tu tişt pêş de nîbû. Lê her tişt Xwedê afirand. Isa ji Zebûra 27 yekê de tê gotinê karê şandiya 14 panzdan de nivîsar e. Em jî binyata xwe de meriv ne mîna we ne. Mizgîniyê didine we ku hûn ji wan tiştayên pûç vegerin, ber bi Xwedê zêndî bên, yê ku erd û ezman, behr û hemûyên nava wan de afiraniye. Dîsa serê hevda kitêba Karê Şande rêza 24 26 de jî nivîsar e. Xwedêyê ku ev dinya û hemûyên nava wê de afirandine, ew Xwedayê erd û ezmê ne û parstgehên bi desta çêkirî de namîne. Ne jî çavê wî ser hebûka destê merivan ne ku bi wê xizmetiya wî bikin. Çawa yekî hewcê tiştekî, lê ew xaxa jiyînê, bînê û her tiştî dide hemûyan. Hemû miletên dinyayê ji xûnekê xuliqandin. Ziman jî milet jî ewî xuliqandine, ewî çêkirine. Ku ser rê, awa gotê rûbarê temamiya dinyayê bijîn û ewî zeman û sînorên cî miskenan wan ra kifş kirin. Ev tenê bona tiştê ruhanî û tiştê fîzîkî nayê gotinê. Lê wisa ji bona wext, dem tê gotinê. Zemanan tê gotinê. Zeman jî Xwedê çêkirine. Wext jî destê Xwedê de ye. Hesabê hejmara xilas nabe. Em dika vira de binivîsin ji wî aliyê dinê derên dîsa serê hejmara xilas nebe. So hejmarê mezin binivîsin. Yan jî em dinêrin sînor ne hudûd. Hudûd serê wî tune, bê sînor e, bê hudûd e. Em dikan herin bigihîjine soz mesela eger mecal hebe yek here bigihîje ji tavê jî wê wê datir here ji teyrkan here wê ha herî çiqa herî cî heye. Isa jî wext bê hudûd e, sihet dem bê sihet e, bê hudûd e. Lê divê Xwedê, hela bibe binêrim çi dibêje. Xwedê ev dem jî xuliqandine. Xwedê xaxa bi xwe heta hetayî xuliqandiye. Ewî ew zeman çêkirine û serê zemanan tune. Şikir wî Xwedêyî re. Û ev kirinên ku me anî ber çava bûna afirandinê ku Xwedê erd, ezman û her çi ku tê de hene xuliqandine, ev yek xayê vê kêrê, xayê van kirinan tenê Xwedê ye. Pêştirî Xwedê yekî din nîne ku jê re bêjî wî re bêjî efrandar e. Bona wê yekê me got ku Xwedê divê werin em bi dilqê xwe, em bi şiklê xwe meriv bixuliqînin, wî re yekî din tune bû tevî wî milyaket yan yekî din. Çimkî ew milyaket bi xwe bi destê xwe dan xuliqîn. Xweda rewşa xwe, rûmeta xwe nade milyaketan. Îlahî rewş rûmeta afirandinê. Kî ye Xwedê? Ser hev de em bînin ça em derbas bûn. Xwedê ruh e. Yê ku bi xwe heye ne afiriye. Ew ji yektiya Bav, Kur û Ruhê Pîroz e ku yek e, bêhimber e û yekbûyî ye. Pêştirî wî Xwedêkî din nîne. Ew hezkirinê de, pîroziyê de, qewat, zanebûn û serwextiyê de kamil e. Heta hetayê nayê guhastinê. Erd, ezman û her çi ku nava wan de hene, tiştên kifş û nekifş bi destê wî afirîne. Û her deran Xwedê ser hemû afirînan re ye, tevî her kesî ye û nava wan merivan de ye yên ku ew bijartine û bi wî pîroz bûne. Hemû heyînên li erş ezmên bi wî pêş de hatine, bi wî qewata jînê dest tînin û bi wî axiriya xwe dibînin.